Rojava siyaseta Türkiye Bakurê Kurdistanê germ e. Serdana şanda Komisyona Parlamentoya İmraliye roja duşemê rojev germtir kir. Endamên şandê Serokwekîla Koma Dem Partiya Gülistan Kiliçkoçî, alîkarê Serokê MHP Fethî Yildiz û alîkarê Serokê AK Partiya Hüseyin Yayman ji Stenbolê bi helîkopterê ber bi grava İmraliyê birêk ketin. Alîkarê Serokê MHP Fethî Yildiz beriya birêkeve li ser hesabê xwe ya X'ê nivîsî: Xwedayê min, me bike mifteya xêrê û kilîda şer. Di dengdana îniya boriya komisyonê de ku ji bo serdana komisyonê dengdan hat kirin, CHP red kir ku endamê wê biçin İmraliyê. Piştî CHP, Koma Rêya Nû jî ragihand ku te endamekî wan di şandê de cih nagire. Fermandarê Hêzên Parastina Gel HPG Murat Karayîlan ji ber vê biryarê rexnel CHP girt. Karayîlan di hevpevîneke xwe de got: Li gor min CHP xeletî kir. Ev helwêsta CHP dêl wê vegere. Bi vê helwêsta xwe wêneyê ku di salên borî de nîşan dabû pûç kir. CHP îdia dikir di nav de Kurd ew dê bibe Partiya Tevahiya Tirkiyê. Eger xwe rast neke, ew bi xwe dê zirarê bike. AK Partiya ku 23 salin Tirkiye birêva dibe û zêdeyî 7 salin bi MHP re di nav Hevpeymaniya Cumhur de ye, bi ısrar ji bo serxistina pêvajoya çareseriyê kar dike. Türkiye 40 yıldır bu terörle ilgili bir musibetle karşı. Türkiye 40 salin di mijara terorê de rûbrûyî belayekê bûye. Di 40 salan de mecber terorê $2 trilyon zarar dîtine. Divê me ew pere ji bo gulê xwe xerç bikirana. Di vê çarçoveyê de em şahidiyê didin ku salane $5 milyar li terorê diçe. Di demekê de ku divabû ev bigihişta ber destê gelê me. Şanda komisyonê dê li İmraliyê guh bide Abdullah Öcalan. Navaroka civînê jî dê 10 salan veşartî bimîne.